Belê îro di çarçoveya peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de êdî xala sêyemîn tê nîqaşkirin û li ser vê yekê jî şandeyeke ji hikûmeta demkî ya Şamê berê xwe dabû Hesekê. Ji bo wergirtina agahiyên herî dawiyê gelo danûstandinên navbera aliyan de bi dawî bûn li ser çi li hev hatiye kirin agahiyên herî dawiyê em ê berê xwe bidin Hesekê û weke her tim nûçeganê me me Mihemed Badilî lê pêşiya me ye bi me re amade ye. Mihemed şeva te xweş be. Belê Serdar şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşvanên we. Belê Mihemed me got ev xala sêyemîn a hema rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de bar dikim îro li Hesekê hate nîqaşkirin. Heta niha daxuyaniyeke fermî derneketiye lê ez hema xwe bispêrim çavkaniyên te û agahiyên li gel te li Hesekê tê ji me re çi ragihînî? Serdar ji xwe te got xala sêyemîn e ya vê peymana ku di navbera hikûmeta demkî ya Şamê ku hêzên Sûriya Demokratîk ku di 29 mehê de ragihandibûn ku xala yekem ew bû ku şer bê rawestandin. Ji xwe hema bêjin bêdengiyek tam li ser aliyê eniya şer temamî heye. Ya xala di da ew bû ya ku herî girîng bû ku beşek ji hêzên ewlekariya hundirîn li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi taybet sê bajarên Kurdan yên mezin ku Qamişlo, Kobanê û Hesekê ku beşek ji wan hêzên ser ewlekariya hundirîn derbasî nava van bajaran bûn. Her wiha xala ku herî balkêş ya ku herî mirov dikare bêje ya girîng bû ku ji bo tevahiya herêmê ew bû ku bi rastî Beşekî em bêjin şandeyeke payebilind ji Wizareta Parastinê ya hikûmeta demkî ku îro danê nîvro Serdar gaşt bajarê Hesekê yekser ew şande berê xwe da Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk û civîneke girtî ji çapemeniyê re, bi rastî çapemenî dûrî vê şandeyê bû, tu kes lê beşdar nebûbû, tenê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve ev civîn hatibû şopandin, yanî civîneke girtî di derbarê pêkanîna peymana 29 mehê ya di navbera her du aliyan. Ji xwe çavkaniyên taybet yên ku di derbarê vê civîna ku hat lidarxistin ji me weke Ronahî TV re ragihand ku nîqaşên di hundirê vê civînê de hatin kirin xalên sereke ew bûn ku em bêjin lîwa çar lîwayên ku wê hêzên Sûriya Demokratîk ku cihê xwe di nav de bigirin hejmara wan wê çiqan de be ev lîwa yanî togay wê li ku derê bimînin ev çar wê li herêma Cizîrê bin yan wê biçin Kobanê ji xwe li gorî agahiyên ku di dest me de li ser wê yekê li hev kirine ji xwe di daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk ku dema ku ew ragihand ku wê ev agirbest dewam bike û li ser van xalan li hev kirine ku ew çar lîwa in. Sisê ji wan wê li herêma Cizîrê bin, yek jî wê li Kobanê be. Belê. Serdar, nîqaşên ku di hundirê vê civînê de bêguman li gorî çavkaniyên me ew bûn ku bi rastî di derbarê cihê ku ew lîwa wê lê bimînin, cihê ku Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ku wê xwe ji nava bajêr yan di derdora bajêr vekişînin. Ji xwe tê zanîn Serdar ku hêzên bi ser hikûmeta Şamê ku nêzî aliyê başûrê Hesekê bi taybet Şedadê ne. Her wiha hatine kampa Holê, ji xwe li Mêlebiyê jî hêzên wan hene. Ji xwe hêzên Sûriya Demokratîk jî li nava bajarê Hesekê ne. Gihaştine wê encamê ku hêz her du hêz xwe ji bajarê Hesekê derdora 50 kîlometr xwe vekişînin. Ji xwe gerek piştî ew civîna ku di navbera her du aliyan de hat lidarxistin yanî me dît gerek wan gerek şandeya hikûmeta veguhêz Her wiha şandeya ku hêzên Qesedê bi wan re vebûn gerek li sê deveran dan xwe yanî bi taybet Çiyayê Kewkeyê ku rojhilatî bajarê Hesekê dikeve, her wiha Îstîreha Wezîr ya ku. Bi rastî beşekî wê ji hêzên ewleka hêzên koalîsyonê ku weke bargeha wan bû her wiha hêzên Sûriya Demokratîk li wê dera bûn ji xwe devereke ku berê dihat naskirin Tilbênder devereke kevnare ye Serdar ku ew jî bakurî Hesekê ye di navbera bajarê Hesekê û Derbêsiyê de ye. Yanî nêzî riya navdewletî ye. Li wê deverê tê zanîn berê ku xaleke rejîma Behsê ya ku hat hilweşandin li wê deverê bû. Ji xwe li wir jî dest hatiye nîşankirin. Li gorî tê xuyakirin Serdar gera vê şandeyê li van hersê deveran bû. Diyar e ku wê hêzên Sûriya Demokratîk li van hersê deveran bi cî bivin. Ev hersê lîwayê ku wê bêne avakirin ji hêzên Sûriya Demokratîk wê li van her sê deverên ku min dest nîşan kirine li gorî tê xuyakirin ji xwe nîqaşên ku di hundirê wê civînê de yanî hatibûn berdewamkirin ew bû ku xalên girîng yên di peymanê de. Mihemed ez dixwazim wê yekê pirs bikim hate cihên ku li herêma Cizrê ji ji bo şervanên Qesedê hatiye destnîşankirin te hinekî agahî li ser wê yekê dan. Û teqala wê yekê jî kir bi qasî 50 kîlometren ev komên hikûmeta Şamê ya demkî jî ji wan herêman dûr bikin ango ji bajarê Hesekê dûr bikevin. Gelo ji bo wan cihek hatiye destnîşankirin yan na? Serdar yanî ji xwe me behsa hêzên vekişîna hêzan kir yanî li gorî agahiyên di dest me de ku ew hêzên Qesedê yên ku wê de wê xwe ji bajar bikişînin ew ê li bajarên Kurdan li pêşiya bajarên Kurdan bên bicîkirin. Diyar e ku ev deverên hatibûn serdankirin ew e yanî ku li wê dera bimînin. Lê heger em behsa hêzên hikûmeta veguhêz ya demkî yên ku Min dem min got li Şedadê ne, Şedadê başûrî Hesekê derdora bi 40 kîlometre e. Ji xwe bajarokê Şedadê girêdaye bi parêzgeha Hesekê ve. Yanî texmîn dikim heger weke ew çavkaniyên me yên ku agahî dane me ku li gorî tê texmînkirin ew ê 50 kîlometre paş de vegirin. Bi vî rengî mirov dikare bêje ew hêz hêzên bi ser hikûmeta Şamê ve em behsa hêzên parastinê dikin, hêzên bi ser Wizareta Parastinê dikin weke cêş tê gotin bi erebî ev dê ji Şedadê jî dûrtir bikevin bi deh kîlometr paş de ji Şedadê jî vegerin ji vir çengî ku parêzgeha Hesekê em bêjin Şedadê her wiha Hol û ev deveran jî girêdayî ye bi parêzgeha Hesekê ve ji ber wê jî tê texmînkirin ku ev ev artêşa ku niha ya bi ser hikûmeta demkî ya Şamê ya ku li Mêlebiyê li ser riya Şedadê her wiha li Kampa Holê heye, her wiha li Şedadê bi xwe heye. Yanî evana ji van deveran bên kişandin li gorî ew rêkeftin, ew peymana ku hatiye ragihandin. Ji xwe ev civîna ku hat îro li darxistin di navbera her du aliyan ew e ku temamkirina vê peymanê ye. Ji xwe xalên ku li ser hatibûn nîqaşkirin min destpêka gotinên xwe got ku ew e ev çar lîwayên ku bêne avakirin, Wê bi çi rengî bêne avakirin, wê hejmara şervanên Qesedê yên ku cihê xwe tê de bigirin wê çi qan de be, wê çend li lîwa li herêma Cizîrê bimînin, çend biçe Kobanê, ew jî yan deverên ku wê lê bimînin, yanî bi giştî li ser şêwayê birêvebirina vê peymanê nîqaş û giftego hatibûn kirin, yanî li gor hatiye ragihandin ku ew civîn dê hîn berdewam bin. Mihemed ez dixwazim wê yekê niha ji te pirs bikim ji ber ku dema me jî zêde wisa tune ye û yek ji mijara herî sereke yek ji ew e ku îro li Hesekê danûstandinê navbera aliyan de pêk hat. Te gelek agahiyên hêjayî bi bîrxistinê jî te gotin. Lê bila pirsa me ya dawiyê her têkildarî vê yekê be ji ber ku niha te hem ceh diyar kir hem jimar jimareke texmînî ya ku pêk were te ew got û cihên ku vê carê hêzên hikûmeta demkî ya Şamê jî lê bên bicihkirin çawa ku parêzgeha Hesekê Wê demê divê hemû xwe ji wê vekişînin ba ji holê, ji Şedadê. Niha tişta ku herî girîng ji bo pêkanîna vê yekê jî ew atmosfera ku di civînê de çêbûyî wê diyar bike ka wê pêk were yan na. Niha di civînê de bi taybetî atmosfereke bi çi awayî ya erênî bû yan neyênî bû? Serdar yanî ji xwe me destpêkê digot yanî ev civîn ji çapemeniyê re girtî bû helbet encamê ew gera wan diyar bû ku yanî ew rêkeftina ku hatiye ragihandin ev xalên ku li ser nîqaş kiribûn erênî bû çingî ku piştî civînê me dît gera hevbeş ya Şandeya bi ser Wizareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Şamê, her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk got gera xwe dewam kirin. gihaştin Çiyayê Kewke, gihaştin em serdana ew bargeha hêzên koalîsyonê û herwiha hêzên Sûriya Demokratîk ku bargeheke hevbeş bû, serdana wê deverê kirin, herwiha pişte hinkî paş de vegeriyan, hin serdana hin ciyan kirin bi rastî wek weke agahî neket dest me lê me me texmîn kir ku ew gerek xwe ne tenê li van her sê deveran kirine, diyar e li deverên din jî kirine lê weke agahî dest me tine çenkî ku bi rastî hêzên parastinê destûr nedida ku weke çapemenî Vê gera her du hêzan yên ku di derbarê rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ku ji bo bicîkirina ew rêkeftinê rê nedidan tu wek çapemenî bişopîne çingî yanî bi taybet yanî tenê çend dîmen jê hatin belavkirin lê hemû agahiyên ku me ragihandin ew çavkaniyên taybet ji weke Ronahî TV ji me re ragihandin ku nîqaş, guftûgo li ser van Xalên ku me ji we re destnîşan kirine. Belê. Mihemed Badilê nûçegihanê me ji nava Hesekê ku yek ji nûçegihanê herî baş yên ku li nava Hesekê di her kêliyeke ku rewşa li nava Hesekê çê dibe agahiyên destpêkê em dikarin bêjin hema ji Mihemed û çavkaniyên wê derdikeve pêş. Hem Mihemed hem jî Silêman xebatekê pir baş li Hesekê din meşandin. Mihemed ez spasiya te bikim ji ber ku ev şande hîna jî diyar e wê di nava rojê de ango sibe têkildarî Naveroka hevdîtinên wan ji agahî derbikeve. Em careke din em li bendê ne agahiyên herî dawiyê ji te werbigirin. Ez niha hema xatirê xwe ji te dixwazim û dibêjim ji bo beşdarbûna te jî gelek gelek spas.